Mehakî bi wate ye. Mehakî hem zor zehmetê mezin di dîrokê Kurdan de hatin çêkirine hem jî mehên serkeftinê di dîrokê Kurdistan de hatin çêkirine. Yani em karin bên bi taybet mehê çêle mehakî ji bo Kurdan mehakî pir girîng e. Ji ber ku wek vê mehê em tê zanin meha ku ew hilmê Kurda ê ku hatiye pêkanîn di Komara Kurdistanê Mehabadê de bû jî. Li kêlek wê jî rojên reş li hember gelê Kurd jî hatin meşandin. Çi bi qetilama jî û çi jî bi êrîşê ku bêbext li hember herêma Efrînê jî hatî çêkirin ew jî di vê mehê de bû. Ev ji ku tê? Ev ji pêşketina doza ku gelê Kurd tê. Ji ber ku doza gelê Kurd pêşengê wê rêberê gelê Kurd Rêber Apo ew bûye sazîmankarê ku xeta mirovahiyê temsîl dike. Di der vê heqê de zatir got ew kompla ku navdewletî a bêbext li hember Rêbertiyê di vê alî de li hember Rêberê me dan meşandin. Zatir got ev bî 25 sal ne ev komplo bi vî şeklî tê berdewamkirin. Komplokî ku cara yekemîn di dîrokê de li hember kesayetekî ku di hundirî wî de rihê mirovayî hatiye çandin, em karin bên komplo ku li hember mirovahiyê bû. Di kesayeta Rêber Apo de komplo li hember mirovahiyê hatiye meşandine. Ev 25 sal ne. Tecrîd di nav tecrîde de tê meşandin. Uzle di nav uzlê tê meşandin. Dixwazin çi bikin yanê? Armancê wan dixwazin ev îrada ku ji polat hatiye avakirin, ev fikr û felsefe ku ê ku ji hişê herî paqij hatiye pêşxistin, dixwazin ku hinekî pîşê bigirin. Lê em bawer in îro gelê Kurd ne wek berê ye, hatiye guhartin bi fikr û felsefa ne, bi jiyana ne, bi azadiya ne xwe nas kiriye. Mirovê ku xwe nas bike, riya xwe jî nas dike, pêşeroja xwe jî nas dike û ez salîbê dijmina li hember xwe wê jî nas dike û ê bikaribe ku çawa ku Hemû êrîşê ku li hember xwe jî têk bibe yanê. Di vê di vê mehê de zaten em dibînin ev tecrîdeke nû tê meşandin. Çima ev tecrîd nû tê meşandin? Ma tecrîda bes berê ne bes bû yanê. Berê di navberê çar dîwara de eceb ji wîn çima ku ew dibên Êşkenceyê ku disiplînê li hember serokê dimeşandin, ê îndîbatî dimeşandin. Edeb çi kiriye? Ma zembê xwe çi ye yani? Mirovê ku wek Rêber Apo bûye melhema ku hemû pirsgirêkê civakê şermekî mezin e ji alî navdewletî de ku wek Rêber Apo heta niha di zîndan de mayiye. Li ser esê ku ew kesê ku bi navê ku saziyên mirovan bi navê CPT ev munezimna munezimanê ku destekdayîna ku ji alî êrîşê ku li hember Kurdan tên çêkirine. Ew dezgena ewna ku îro dêlên ku ew daletên Tirkiyê û dagirkerê ku li ser Kurdistanê êrîşê xwe li hember Kurdan bidin meşandine. Ji ber ku ew kesina, ew sazina bi rola xwe temam ranabine. Xiyanetê li mebdayê xwe dikin. Xiyanetê li yasayên xwe dikin. Ji ber ku demê ku hatine avakirin ji bo însan hatine avakirin. Ka însan li ku ye? Însanê me îro li hemû alî Kurdistanê ku tê parçe parçe kirine bi silahê kîmewî, bi silahê napalm, bi va silahên dibên newewî ê ku taktîkî. Ev tê çi manê yani? Tê mana ku îro dagirkeriya ku li ser Kurdistanê hukm dike Destek dayîn ji wan hatî birine. Navê min Fatme Ehmed Mihemed Elî, em bi saziyê malbetê şehîdan kar û xebatê xwe dikin vê li kampê Serdemê. Xwe 25 sal in Serok Apo girtinê xwe û 20 mehene jî nêlin kes derbasî cem bibe û her kes ke muhamî hewê xwe re dikin meselen xeberekê jî wînin ji bo sihetê wî hewê wî manê gelê Kurd meselen pê zanibin her derin eqûbeta zêde ser hew dikin meselen sê mehe ne dikin şeş mehe. Û em wek gelê Kurd, wek malbetê şehîdan em van CPD dikin, em bên em dixwazin xeberekê jê bibîsin. Va tecrîdê ser Serok Apo di hepsê Îmralî de yanî em nalet dikin, em şermezar dikin wek gelê Kurd û gelê Efrîn. Yani ev ev tecrîde dewleta Tirk a dagirker her her tim tecrîdê li ser Serok Apo zêde dike. Ne dêle malbat derbas cem wî bên, ne dêle mihamî derbas cem wî bên. Yani ev çi ye yani? Yani heta heta Serok Apo di derê hepsê de heta ditirse yani insanekî mihamiyekî ya jî malbatê berde cem heta ditirse yani dixwaze mesela gelê Kurd û Serok Apo ji hev dixwat gelê ti carê ji em qut nabin. Rast Serok Apo di hepsê û bin tecrîd de ema fikra xwe bela ye yani. Yani fikra Serok Apo li dinya bela ye û pê wê fikrê miletê Kurd tevayî dimeşe. Em wê wê tecrîdê nelet dikin, dîsa em şermezar dikin û niha ve ve meselen va saziyeke nav li xwe kirine hiqûqê insan û CPT û nizam çi yani hev tiştî nabînin em yani deng li wan dikin yani vê tecrîdê li ser Serok Apo rakin bes e di vê hepsê yani bes e gerek derkeve. Bes e yanî bûye 24 sal di hepsê de tecrîd li ser tecrîd li ser tecrîdê yanî çi ye? Yanî ev hiqûqa li insan nabînin yanî va saziyê CPT dibê derbas dibe yanî bû bû bûye salek zêdetir ti xeberê Serok Apo em nizanî yanî.